Vê carê jî cîgirê Serokkomar Cevdet Yılmaz ragihand ku lîjne wekî ku di qanûna çarçove de hatiye destnîşankirin piştî weşandina qanûnê hatiye damezrandin, ev plan dikin ku civîna xwe ya yekem di 24 Tebaxê de li dar bixin. Yılmaz de peyama xwe de wiha got lîjneya ku di qanûnê de hatiye destnîşankirin û dibin serokatiya cîgirê Serokkomar de dixebite bi weşandina qanûnê re hatiye damezrandin. Wezîr û saziyên me yên endam jî duwarên berpirsyariya xwe de dest bi xebata xwe kirine. Em plan dikin ku civîna yekem a lîjneyê roja duşemê 24 Tebaxê dar bixin, di civînê de prosedûr û prensîbên xebatê yên lîjneya me û her wiha komîteyên binî yên ku li gorî hewcedariyên pêvajoya bêçekkirin û bidawîkirinê werin avakirin dê werin nîqaşkirin. Yekserem biçin Ankara'ya li wir nûçegahna me Gönül Gün wê bi merhebe agahiyên dawî em jê bigirin. Gönül tu bi xêr hatî? Gönül gelekî spas. Gönül ji bo pêvajoyê êdî geşedanî nûçê bûn. Di rojnameya fermî de êdî hat parvekirin ragihandina wê çêbû ji aliyê Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan ve niha jî têpayîn ku êdî wê lîjne jî kom bive. Cîgirê Serokkomar jî daxuyan yekda em agayan ji te bigirin? Belê, ev derxistina yasaya çarçove demekî di rojava Tirkiyeyê de bû. Piştî ku yasaya çarçove derket, bi şev saat 12 de yasaya çarçove di rojnameya fermî ya devletê ya Tirkiyeyê de hat weşandin, bi vî re gava fermî jî hat avêkirin. Lê bi derxistina yasaya çarçove û weşandina rojnameya fermî de jî helbet ev konak davî nay. Divê tevî ku ev yasa hat weşandin, divê mercên davî were bicî. Ev çi ye? Li gorî agahiyan divê desteya Evliya Neteviya Tirkiye ango MGK Tirkiyeyê raporeke amade bike. Rapora teyîd û tesdîkê pişt re ev yasaya wê were cîbicîkirin ango yê bikeve meriyetê. Bi vê piştî vê qonaqî re li bendê ne ku di jiyana siyasî û civakê de êdî ev yasa bibe biryarekî fermî. Wekî tê zanîn ev yasaya çarçove li Parlamentoya Tirkiyeyê lîjneya giştî de bi 406 dengama derbas bibû. Ji 12 xalan pêk tê bayîn ku bi vê yasayê re ev pêvajoya nû derbasê qonaxa hukukî jî bibe. Wekî din piştî ku ev yasaya çarçove di rojnameya fermî de hev weşandin, Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğanî jî peyamek belav kir. Di vê peyama xwe de got bixîr be. Wekî din spasiyê xwe pêşkêş jî hin aliyan kir. Bi kê re spasiyê xwe pêşkêş kir? Serokê Parlamentoya Numan Kurtulmuşî re spasiyê xwe pêşkêş kir. Her wisa parlamenter û koma partiyên siyasî ya AK Partiye re her wisa parlamenter û komên partiyên siyasî yên din yên li parlamentoyê re jî spasiyê xwe pêşkêş kir. Wekî din daxuyanî û peyamên li ser pêvajoyê her berdewam e. Herî davê Serokê Giştî MHP Devlet Bahçeli jî li ser yasaya çarçove pêvajo axivî û got divê şert û merc bên avakirin çêkirin ku Abdullah Öcalan awayekî berdewamî bikaribe ji bo pêvajoyê kar bike. Wekî din Bahçeli wiya jî diyar kir ku bi awayekî dizîkî tu bazarî nehatiye kirin û her wisa di her axiftinê xwe da wiya jî dibêje Bahçeli ev mesele mijareke li ser siyasetê re ye. Gönül em gelekî spas dikin agahiyên dawî û bi giştî daxuyaniyên ku ji bo pêvajoyê tên dayîn nîrxandinê tên kirin te ji me re parvekir. Gelekî spas qwet beştere. Damaş. Nûçegahana me Gönül Gün ji Ankara'yê agahiyên dawî parvekirin niha jî nîrxandinek dijî ji aliyê Faîq Özgür Erol ve çêbûye endamê şandeya İmraliyê parêzer Faîq Özgür Erol mêvanê bernameya İlke TV bû duê derê de nîrxandin kiriye em hinek hûrgiriyên parve bikin girîngin ji ber ku çarçoveya pêvajoyê de taybet qanûna çarçove derket şûn de pir nîrxandin hatin kirin wê mêvanê me jî hebe vê mijarê me binirxinin ama ez dixwazim beriya wê vê bidim bi Faîq Özgür Erol derbarê qanûna çarçove de wiha dibêje bi vê qanûnê re ew êdî ketiye nav pergala hiqûqê û ketiye meriyetê ji niha û pê ve em ê hem li ser fonksiyona qanûnê hem jî li ser pêvajoya bi cîhanîna wê bixebtin em ê li ser ka ew ê çawa dêt pratîkê de were sepandin bixebtin. Yek ji van a herî girîng avakirina komîte an jî komîteyan destpêkirina karê wan e wisa pênase dike ji ber ku qanûn bi xwe pêvajoyek afrandiye Erol wiha berdewam kir lîjneyên li vir ji bo lê lîstina rolên xwe berê hatibûn damezrandin lîjneya çavderî û hevrêzkirinê heye ku bi qanûnê ve hatiye esaskirin
em dikarin jê re lîjneya rêveberiyê jî bêjin dibêje lîjneya herî jor. Ew lîjneyek ku di bingeh de rêvebirina ewlîheya dewletê temsîl dike, dibêje li gel vê lîjneyeke çavdêr ya parlamentoyê jî wê hebe. Ev lîjne di aliyê parlamentoya mijarê û hem di parlamentoyê de hem jî di raya giştî de wê çareser bike. Her wiha hat gotin ku divê lîjneyên binî werin avakirin. Di serê van lîjneyan de Komîteya Aştî û Siyasîkirinê heye ger ev lîjne bi awayekî hevrêz bi hev re bixebitin û bi taybetî ger Birêz Abdullah Öcalan dibêje di nav vê lîjneya aştî û siyasîkirinê de rolek çalaktir, fonksiyoneltir û fermîtir bilîze wê demê ger ev pêvajo bi serkeftî berdewam bike dibe ku di demek pir kurt e weşandina vê biryarê û bi cîanîna wê bibînin. Bi vî şêwazî nêrînên xwe li ser mijarê parvet ki bi taybet ku li ser lîjneyê bi vî şêwazî nêrînan dide. Berdewam dike em wê jî bigirin erol diyar dike ku Abdullah Öcalan ji destpêka vê pêvajoyê ve mîmarê pêvajoyê bû û got wî metin nivîsand, bank kir, ev bank di demek diyarkirî de hat bersivandin. Erol wiha dewam kir di vê pêvajoyê de astek diyarkirî ya tevlîbûna pêş ket, rewşek tevlîbûna siyasî derket holê lê ev hemû rewşin ku di pratîkê de derketine holê şert û mercên xebatê yên îmraliyê û şert û mercên xwe îfadekirina xwe ji raya giştî re derfetên xwe gihandinê bi tevahî derneketin holê. Niha bi vê lîjneyê re xala bingehîn a ku divê biguhere ev e derketina holeya derfet û şert û mercên xebatê yên ku ew dikare bixebite xwe îfade bike û veguherînek mezin çê bike. Ji ber ku divê em dizanin ku li Tirkiye siyaset bêyî karanîna hin têgihan tê cerbandin. Divê ez ne bawerim ku ev dikare wekî siyaset were binavkirin, win pêvajoyek aştiyê dimeşînin, li win ji gotina aştiyê dûr dikevin, an jî win danûstandinan dimeşînin, win diyalogê dimeşînin, li win ji karanîna peyva danûstandin an diyalogê dûr dikevin. Ji ber vê an vê sedemê bêguman xala behskirina navan di qanûnê de ne pir girîng bû, lê em dizanin û pêşbînî dikin ku lîjne dê werin avakirin û ev lîjne dê di nav van komîteyên binî de werin avakirin û hêvî dikin ku bibe. Bi vî şêwazî nêrîn dide, nêrînên girîng bû ji bo pêvajoyê, hîna jî parvekirinên xwe hebûn. Dibêje ser pirsa ku ji Faik Özgür Erol dikin endamê şandeya îmraliyê, dibêjin gelo Abdullah Öcalan niha koordînator e û gelo ew ê di lîjneyê de be wiha bersivand. Bi rastî dibêje em nizanin ji ber ku em ji destpêka tebaxê ve neçûne giravê, ez niha nikarim pir tiştî li ser vê yekê bêjim, lê tiştê ku hûn dibêjin rast e, lîjneyek hevrêzkirinê tê de heye û girîng e ku ev lîjne niha statûyeke fermî ya diyarkirî, bingeheka qanûnî ya diyarkirî bi dest bixe û ev hêviya me ya herî mezin e. Bi vî şêwazî nêrînên girîng dide. Niha yekser em biçin gel mêvanê xwe, roj Giresun wê bimerebe direktorê navenda Rawest a Lekolînan ji Stenbolê wê bimerebe. Hûn xêr hatin bernameya me. Merhaba Serçava. Gelek spas ji bo beşdariya we pêvajoyê li Bakurê Kurdistan û Tirkiye rojeva serekeyê me jî di nûçeyên xwe de balkişan ser geşedanên dawî bi taybet rojnameya fermiya devletê de êdî hate parvekirin. Piştî ku lîjneya ewlehiyê ya Tirkiye MGK lîjneya ewlehiya netewî ku biryar bide tespît bike ku diyar bike bê çek hatine berdan wê dî ew çek hat veger wê çêbibe piştî wê dibêjin wê ev qanûn wê bikeve meriyetê biryarê wê pêk bên. Niha bi giştî atmosfera ku derketiye pêş ev geşedanên dawî ji bo rêveçûna pêvajoyê hûn çawa digirin dest êdî pêvajo lez wê bide xwe? Belê hûn zanîn ev 2 sal ev ev prose dest pê kiriye. Em dikarin bêjin 2 sal êdî serdeçû. Lê ji vê destpêkê heya niha tişta em nava civakê de dibînin ku civak piştgiriyê dide vê proseyê vê pêvajoyê. Lê belê heya niha civakê hin gavên em bêjin lê baweriya wan proseyê zêde bibe nedîtin. û em dibînin ku îro bi ev derketina yasaya bi ewil meclisê paşê jî bi em bêjin
قانونا çarçoveyê piştî resmî gazeteyê de hatî belavkirin em dibînin ku hêdî geşedanên nû yê derkevin holê ev jî mümkün e ku demên nêz de baweriya civakê baweriya raya giştiya Kurd li ser proseyê zêde bike. Hûn zanin ku ev prose heya niha derketî holê bi ewil radestkirina çeka hatin axaftin. Paşê hûn zanîn dîsa piştî radestkirina çeka fesihkirina PKK parlamento demeke dirêj li ser vê meselê hin tişt talûq kir. Axaftina wê talûq kir, hatina yasayê talûq kir û raya giştiya Kurd bi piranîn. Dîsa opozisyona Tirkiye gelek carna rexneyên xwe nîşan dan. Piştî vê derketinê û hatinçûyîna mümkün e ku ev rexneyên henê kêm bibe. باشه ji îro şûn de we behsa bi rastî jî ew girîng bû xala ku we behsa wê kir di aliyê civakê de baweriyek çawa bi vê pêvajoyê heye ne tenê ji aliyê civaka Kurd ve ji bo civaka Tirk jî piştî ku ev qanûna çarçove derket şûn de êdî çawa tê nêrxandin bi taybet nava civakê de ji ber ku hûn bi xwe jî van mijara lêkolîn dikin êdî em bêjin li Tirkiye ew atmosfer wê di nava civakê de hinek çê bibe ji ber ku heya van demên dawî jî digotin pir zêde atmosfera ku taybet ya ku deslatê dayê avakirin tesîra xwe bandora xwe li nava civakê nake ji ber ku bê agahî dimînin di vê mijarê de. Belê hûn zanîn maxdûrên pirsa Kurd, keşeya Kurd van çil sala de gelek zêde ne. Yani ji sed hezaran kes em bêjin rast û rast vê bandor tesîrê neyînî li vê hatiye bûyîn. Dîsa em dizanin ku gelek kes jî ji xizmên xwe, hevalên xwe û dostên xwe ve tesîr li wan hatiye kirin. û gelek kes dipirse dibêje yanî ev proseya henê mafên rewayên Kurd de em bêjin mafên neteweyî ve van mafên meselên Kurdayetiyê ve çi tiştî nayne gelê Kurd re. Lêbel em zanîn ku tenê ev maxdûriyetên henê gavên ewil de bên rakirin jî ev ji bo Kurdan ji bo raya giştiya Kurd destkeftiyek mezin e. Em dikarin vê meselê wisa binirxînin ku ev hatinçûyînên henê çêbe em dikarin bêjine ku hem şervan bêne li Tirkiyeyê bên siyasetê bikin hem em dikarin bêjine ku gelek kesên bi sirgûnê mişextiyê li Ewropayê bên Tirkiyeyê siyasetê bikine û nava civakê de cih bistînin û ev şeklekek pozîtîf yê mezin ya îro xuya nake ku zêdetir yê nava civakê de tesîreke bike û niha ew bawerî kêmbûyîn mümkün e ku cih de zêde bibe. Em zanin ku destpêka proseyê heya nihar nava raya giştiya Kurd de ez bêjim temamî piştgiriya civakên nêzî sedê heştiyan bî. Piştgiriya proseyê. Nava civaka Tirkiye giştî. Ev li gor anketên ku we kiribûn û vê tespîtê datînin? Belê. Ne tenê me yê em dikarin bêjin anketên surveyên kompaniyên dî jî kirî. Me didît ku piştgirî nêzî sedê heştiyan heştî û pêncaya nava civaka Kurd de û lêbelê bawerî nêzî sedê çilan bû. Yani gelê Kurd raya giştiya Kurd digot em piştgiriyê didîn vê proseyê lêbelê em baweriya xwe proseyê nayînin ku ev prose ser bikeve. Yê tek biçe. Wek sedem çi dibêjin? Çima baweriya xwe pê nanî wê jî dest nîşan dikin? Sedem gelek distebî. Hûn zanîn ew proseya 2013 û 15 dema têkçûyî ew têkçûyînek mezin derê xist nava gel de û şer dest pê kir, şer û pevçûn dest pê kirin û wan şer û pevçûna de maxdûriyeta civaka Kurd zêdetir bû û wê meselê bi em bêjin berjewendiyên desthilata Tirkiye, hikûmeta Tirkiye ya îro Serokkomar didîtin ji bo têkçûyîna wê
îro jî digotin ku eger berjewendiyê wan ser bi berjewendiyê xwe de ser nekevin ev prose yê têk biçe. Lê îro em dibînin ku ev metirsiya he, ev şüpheya he, hingî diçe qels dibe, biçûk dibe, zayıf dibe. Ew piştî hûnzanîn çûyîna îmraliyê, piştî qanûna hatî parlamentoyê û îro jî bi resmî gazeteyê belav bûyî. Hêdî ev metirsiyê kêmtir bibîn, hêvî û kelecan yê zêdetir bibe. باشه و خالین گرینگ دوی مجاری دا آنین سر زمان جبر کو تایبت دما کو دستلات هین زیتر د ترکیه دما دستلات اک پارتی کو بزانه به آلیه و دستلات د که خطره دبیجن احتمال هی کو پیواژه خراب که دوی پیواژه ده ون و احتمال دبینن ام بیجن دمن پیش ده هل بجارتن هنه دبه کو هل بجارتن پیش وقتی چه ببین ون و احتمال چه واد بینن اگر اک پارتی ببینه کو دی دن مجارادن قلس به احتمال هی پیواژه خراب که Yani belê hûn zanin 2015 yan prose têkçûyîna wê ya herî mezin belkî ew sedema wê ya herî mezin em bêjin sedemên jeopolîtîk hebîn. Li belê ji bilî wê jî ya derketî holê me dît ku hikûmeta îro wê rojê desthilatdar desthilatî winda kir. Piştî heftê Haziranê hilbijartinên heftê Haziranê û piçeke jî ji bo wê ew têkçûyî bî. Em zanin ku ev proseya henê bi dema dawî de ne mümkün e ku bê demokrasî rêve biçe û bê fersend bê dawî. Yani ev fersendên henê yê bi aliyên kî ve bê tejîkirin yê bi aliyên kî ve bê şixulandin ew muhîm e. Em eger opozîsyon ji xwe re vê derê fersendeke derêxîne bikare li vê kar bike mümkün e ku opozîsyon vê de xwe derkeve. Lê em zanin ku çêdibe ku Erdogan bêje raya giştiya Tirkiyeyê min teror xulas kiriye û dîsa bêje civaka Kurd min aşitiye aniye û vî şeklî biçe hilbijartina û dengê xwe jî zêdetir bike. An jî dikare hilbijêrên Kurd û siyaseta Kurd vê carê bikare nötralize bike. Hûn zanîn ev 5 hilbijartinên dawî û yek ji referandum bî. Raya giştiya Kurd jî siyaseta Kurd jî nêzî opozîsyonê helwesta xwe nîşan da. Çêdibe ku piştî vê rojê hêdî hem hilbijêrên Kurd hem jî siyaseta Kurd ne mecbûr e opozîsyona Tirkiyeyê siyaseteke bidomîne û ev bi rastî rast kêr desthilata Tirkiye bê Serokkomar Erdogan be. Yani divê mijarê de ihtimala ew ê heye ku demên pêş hinek alî jî van dinirxînin yani destlat yan jî hinek partiyên cuda nêzî hev bibin van ihtimala wê çê bibin. Bawer bikin yani hem opozisyona Tirkiye hem jî em bêjin desthilata Tirkiye hem jî piştevanên wan piranînên wan naveroka proseyê zêdetir li ser kêrhatina alîgirên xwe vê meselê dinirxînin. Yani em dikarin bêjin ji bilî siyaseta Kurd û raya giştiya Kurd bêhtir her du alîn jî û alîgirên wan jî bêhtir li ser berjewendiyên hilbijartinê vê meselê dinirxînin ji bo wê jî ji xwe prose berfireh nayê meşandin û bi tereddüdekê rêve diçe. Yani hemû li gor hesabên siyasî ku hilbijêrên xwe motîve bikin bi wî şêwazî nêzik dibin ev ji bo pêşeroja Tirkiye xeteriyekê ne dava kirin? Bi pêvajiyekî wisa hesas de hem xeteriyeke hem jî fersendeke. Yani em dikarin bêjîne ku vê de em dibînin ku ji bertekên netewperwerî zêdetir bertekên em hesabên hilbijartinê hene û van li ser bertekên netewperwerî kamûfle dikin. Ji ber wê ez bawerim ku eger Kurd vê meselê de siyaseta Kurd û raya giştiya Kurd vê meselê de li ser hesabên aktuel li ser hesabên rojevî zêdetir li ser meseleyek dîrokî vê meselê binirxîne û li vî şeklî tev bigere helwesta xwe wî şeklî xuya bike
dema dawî de li ser bikeve û wan destkeftiyên xwe ve yê siyasetê de cihek mezintir bigire. Ez herî dawî vê pirsê jî bikim, bila pirsa me yê dawî be ji bo demên pêş ji bo ku ji civaka Tirkiye re bi giştî ev rast bide fêmkirin vî pêvajoyê, dibe ku em hin aliyên desthilatê zêdetir di nava civakê de vê mijarê derxînin pêş ji ber ku heyanha pir hewildanekî wan çênebûye. Belê, yanî niha hûn zanîn destpêka vê proseyê heya niha dipirs raya giştiya Kurd dike. Bêje eger proseya aşitiyê hebe çima qayyûmciyê xwe ne û çima Selaheddîn Demirtaş hepsê de ye, çima girtîgehê de ye. Lazim e ku ev her du pir ji holê rabin, ev ji bo raya giştiya Kurd. A duyem, raya giştiya Tirk jî û alîgirên desthilatê hûn zanin ku heya niha vê metirsiyê rêve diçin. Bêjine ku ev prose bê meşandin jî, yasa jî derkevin. Hin gav jî biavêtin, rêxistina çekdarî PKK dev çekan naberde û çekan radestê Tirkiye nake. Yên nayên Tirkiye nameşîn. Ev bêjin ev tiştek vale ye. û piştî ev çûyîn hatin eger çêbe hikûmet vê nîşan bide û hûn zanîn Tirkiyeyê gelek kesên netewperwerên fundamentalîst hene bêjin ev Tirkiye bi çû rêya Sewrê çû ev hevpeymaneke nû ya Sewrê derket holê tiştê wisa mezin dikin hûn zanîn bi mübalaxayê. Ew jî eger vale derkevin hûn ê bibînin ku raya giştî hem ya Tirkiyeyê hem jî ya Kurd yê zêdetir xweyî vê proseyê derkeve. Lê lazim e ku hin gavên pozitif hem biavêtin hem jî medyaya Tirkiye ya nêzî hikûmetê zimanê xwe paqij bike. Çünkü heya niha bi şeklekek em bêjin xwedî derketina proseya aşitiyê vê meselê hê xwedî nederketîne. Yani zimanê xwe neguhertîne. Em zanîn ku Serokkomar Erdogan bi xwe jî heya niha bi kelecaneke mezin li ber raya giştî li ser vê meselê kelecanekê û bi aliyeke pozitif li ser vê meselê gelek neaxivî heya niha bahçelî ev prose hilgirtiye û li ber raya giştî jî ev mesele axiftiye. Ku Baş e mümkün e piştî vê ev derketina yasayê hêdî Serokkomar Erdogan vê meseleyê xwedî derkeve û li ber civakê li ber medyayê zêdetir vê meselê rêve bive û vî zimanê hem alîgirên xwe hem zimanê medyaya xwe nermtir bike. Baş e em gelekî spas dikin nêrxandinên girîng ku we kirin bi taybet jî wek we anî ser ziman di medyaya Tirkiyeyê jî hînê pir zêde ji wan formil yan jî qodên berê hîn derbas nekirine ew ziman derdikeve pêş. Nêrxandinên girîng çêbûn em gelek spas dikin Dîrektorê Spas baş. navenda Rawes a Lekolînan ji Stenbolê Roj Girasûn bi me re bû. Qewet beşwere. Serçevan.